Şehîd rêya me ronî dikin şehîdna. Bîranîna Şehîd Zîlan, şexsê Şehîd Zîlan da şehîdê ê vê mehê ê jin ê berxwedanî kirîn û pêşengtî kirîn jinan re heta roja evro weke jinê Êzidî em jî bejna xwe bi rêzdarî li ber ditewînin. Evro me jî got em weke jinê Êzidî em bîranîna Şehîd Zîlan weke bû Stenbol jina hemî re jina hemiçkî çawa li ber vî dijminê hov û li şexsê jinê de mesela jin pelçiqînê li hemberî dijmin çalakiya fîdayî kir xwestin li ser serokatî kompl weka a navnetewî çê bikin. Hevala me Zîlan jî weka xwe laşê xwe bin bikir û ji ber ne hinçkî esî jiyanê nedikir. Hinçkî esî jiyanê dikir wê jî çalakiya fîdayî kir li hemberî dijmin Tirka sîh eskerî Tirka kuşt. Li çalakiya xwe fîdayî de ew komplo komploa dijmin vala derê xist. Tirsek li dilê dijmin de çêkir û heta roja evro ew jî bû pêşeng jina hemî re. Em jî weke jinê di Êzidî çawa ew dijminê roja hetanekî roja evro Şehîd Zîlan çalakiya fîdayî kirî li ser me ew siyaset tê meşandin. Em li ser fikrê serokatî xwe bi rêxistin nekin weke jin û ji hebûna jinê li tirsihê dijmin desta vî jê jina. Ew jî li ser fikr û felsefê Serok Apo çawa jin qîmet daye jinê û jin xwe bi rêxistin bike û jin xwe zane bike li hemberî dijmin û li hemberî vê siyasetê û li hemberî koletiyê. Li wêkê heval Zîlan ew çalakî kir ji ber serokatî. Em jî weke jinê di Êzidî em jî xwe dêndarê wan şehîda dibihînin. Ew şehîdê di jin Heta roja evro ev meh meha pêşengê jin e. Jina pêşengîtî kire koletî qebûl nekirine, ibûdî qebûl nekirine. Weke jinê di Êzidî me jî xwe weke ji xwela xwe xwe bi rêxistin kir û rabûne ser xwe û me jî bîr anî weke jin îşa jina himiçkî jî yek e û fikrê serokatî jî ew tecrîda ser tê meşandin heta roja evro. Li ti dinyayê ew tecrîda giran nîne. Li cihekî tecrîdeka wihanekê çi re kiçik û mezin hime xwe li ser wî fikrî azad dike. Fikrekî paqij û azadiya xwe dibihîne tê de. Ji ber wê kê nahêlin weka hevdîtin jî bi serokatî re çêbibe. Heval Zîlan got heke canê min bi tir hevayê tê hî bêtir mê davayê tê. Ji ber serokatî re vêce serokatî jî got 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 heval Zîlan ez weke komîtan dibihînim çawa ew çalakiya fedayî kir û tirsek xiste dilê dijmin de û nehêla ser bikeve û dîsa weke jin em ê siyaseta dijmin vala derêxin pê şopa wan şehîda. Em kariban hî bêtir xwe xurt bikin û xwe bi rêxistin bikin û Şehîd Zîlan û em dîm Şehîd Sema em bi bîr bînin û wan şehîdê di me ê hatanekî roja evro ê di fermanê jî û li ber hemberî dijmin de wan jî çalakî kir û canê xwe jî kir fidayî û xwe bi dijmin ve nespartin. Parizvana roja min, mîne jîna dilê min. Parizvana roja min, Li gel zanîngehê dibistana seretayî, navîn û amadeyî li Malatyayê dixwîne. Li Unîversîteya Înonu beşê rêberî û şêwermendiya psîkolojîk diqedîne. Piştre li Nexweşxaneya Dewletê ya Melatyayê karê teknîsyar kar dike. Lêgerîna Hava Zeyneb ji bo azadiyê hîna di demê ciwantiyê de dest pê dike. Di sala 1994 an de li Adaneyê tevlî xebatê rêxistinê dibe. Em jî di ji îro li vir kom bûna me civîn çêkir. Ji berê heval Zîlan me jî hemle dest pê kire li ser deştê em civîne çê dikin. Ji ber şehadeta heval Zîlan em jî di şexsê heval Zîlan de em şehîda hemû li bîr tînin û bi rêzdarî em bejna xwe li ber diçimînin. Heval Zîlan jî li giha asta şehadetê yanî bi vî şiklî li xwastin komplo ser serokatî bête çêkirin lê hema heval Zîlan jî ew qebûl nekir. Heval Zîlan bi xwe çû yanî çalaka fedayî kir xwe di nêv dijmin de teqand. Ma em jî nihankî tiştekî ji rewşa serokatî nizanin. Em jî yanî em dixwazin tiştekî jê bizanibin û em jî li pêş opa şehîd Zîlan bin. Tiştê yê şima bê em jî şehîda re bikin. Tiştî yanî me girî kêm e şehîda re û dîsa em şehîd Zîlan li bîr tînin.